Temaşevanên Çarpel Media bi xêr hatin bernameyê me bernameya Rûpelên Rojava. Îşev bi rastî ez biçekî li heyecan im ji ber ku mîvanê min mîvanekî giranbuha, mîvanekî pir ezîz e. Ev bû sîh sal min wî nedît. Cara dawî de ku me hevdû diye li cem Kurdên Tirkiye, Kurdên Bakur, piştî derba eskerî cunta faşîst li Tirkiye di salên 80 de, hûn dizanin ku gelek Kurdên şorşger û siyasetmedarên Kurdên Bakur reviyane û hatine li Sûrî li gelek bajaran bijî bûbûn û bi taybetî li Helebê û li Şamê de me li wir li cem Kurdên Bakur bi hevdû diye, ew wîne seran serê hereketên Kurdên Bakur li wan digeriya û çi ji destê wî dihat bi rastî bê sînor alîkariya wan dikir. Ez dikarim tiştekî din jî bibêjim, ez dibêjim ku bi saya wîne de min çavên xwe vekir li ser rewşa Kurdên li Efrînê. Îro mîvanê min ê giranbuha ye, Serokê Sekreterê Partiyê Yekîtiya Demokratê Kurdê Sûrî, Yekîtî, Birêz Şêx Alî, Muhîddîn Şêx Alî. Hûn gelek bi xêr hatin. Ez gelek kêfxweş im ku hûn îşev dibin mîvanê me. Spas ji we hemiyan re û ji hemû temaşevan re. Spas ji we re ye. Birêz Muhîddîn Şêx Alî, ji bo ku em bikaribin îro yanî faydekî bidin temaşevanin, bi taybetî temaşevanên me ê Çarpel Medya hin carna nikarin medyayê Rojava û bi taybetî ê Erebî bişopînin. Ji bo ku em bikaribin yanî faydekî pir mezin ji wan re bidin û rewş ji wan re zelal bikin li qasê tiştê ku li wan de re çêdibe, em ê bernameyê xwe bikin sê beş. Em ê berê li ser rewşa Kurda û Kurdistanê biaxifin, di du li ser cihê Sûriye tiştê ku li wir çêdibe, mesela têkilî bi rejîmê, opozisyona Sûriye û ê dawî di beşa dawî de em ê li ser mesela têkiliyên navneteweyî bikin. Yekemîn tişt li ser mesela Kurdistanê ye. Anha hûn Partiya Yekîtî ye û bi taybetî jenaba we ye jî we rolekî pir bingehî di damezrandina daxuyaniya Şamê de. Daxuyana Daxuyaniya Şamê jî ew platformekî ê ku grûbên partiyên opozisyona Sûrî 2005 de çêbûye û grûbên opozisyona Sûrî em ê bêjin çi komînîst in heta Ixwanul Muslimîn yanî birayên musilman e û partiyên Kurda de hemû di nav platformekî jivandiye û ez bawer dikim ku ew eksperyansekî tecrûbekî yekîmên li Sûrî çêbûye. Her wiha hûn partiya we û kesatiya we rolekî pir bingehîn di damezrandina ev daxuyaniya Şamê we lîstiye. Piştî wîna de jî her wiha piştî destpêkirina şoreşa Sûriye we rolekî pir mezin jî û bingehîn di damezrandina ENKS'ê, Encûmenê Niştimanî Kurdî. Lê belê îro hûn ne di nav vîna de ne di nav vîna de. Çima? Belê. Ev rastî wek hebûna Kurd li Sûriye pêşî dixwazim bidim xuyakirin ku ev hebûnek dîrokî ye. Kurd li Sûriyê ne mêvan in. Zanî di damezrandina dewleta Sûriyê de di civaka xelkê Sûriyê ser û ber de Kurd ne tenê li parêzgeha Heleb û Hesekê yani ango li Efrîn û li Kobaniyê û li Qamişlo û Cezîrê her wiha Kurd li li Latqiyê Kurd li Şamê di dîroka Şama Şerîf de paytexta Sûriyê de rol hebûn û rola Kurda bi seda sal e bi seda sal e. Belê. Ji em bêjin ji damezrandina yekemîn partî Kurdî siyasî li Sûriyê li 57an û ji vir de hewldan û xebata Kurd li Sûriye xwe didîtin ku beşek ji Sûriye zanî. Herwiha diruşm û daxwazên tevgera siyasî Kurd li Sûriye di çerçewa Yekîtiya Sûriyê de. Eva çendî li vê dawiyê hinde diruşm û xîtabên ne berpirsyar hatin holê lê dawiya dawî. Hemî hêzên siyasî û dewleta Sûriyê û derdor jî dizanin ku tevgera siyasî Kurd li Sûriyê xwe dibîne tevgerek beşek ji tevgera siyasî Sûrî û zulm û teedayî û şûventiya li dijî Kurd li Sûriye têkbirina wê di rêyên aştiyane re ne di rêya rahiştina çek li beramber hêzê dewleta Sûriyê. Li ser vî esasî têkiliyên partiya me li gel kesayetiyên Ereb Sûrî ji berî krîza Sûriyê, ev krîza ku bi navê Şoreşa Sûriyê hatî naskirin salê 2011 yanê ji kevin de em bêjin wek kesayetiyên navdar li bajarê Helebê kesayetî wek em bêjin berê wezîr bû Ebdulmecîd Mencûnê Her wiha em bêjin Umer Qeşaş, em bêjin li Şamê Husên Odat, Umer Sbaî ew jî demakî wezîr bû. Her wiha li sahil li ber Latakya gelek kesayetî em bêjin wek Fatih Camûs Wek Doktor Ebdulezîz El Xeyir ew ê hîn di girtîgehên rejîma Be'es de û gelek kesayetiyên dî em bêjin camêrên wek Eslan Ebdulkerîm, em bêjin li parêzgeha Swêdê wek Cadil Kerîm El Cîbaî, wek Mala Sefedî, wek Mala Etreş yanî li ez karim bêjim kêm zêde li 14 parêzgehên Sûrî Nas û dostên me û têkilî li saz bûn ema ne berçav bûn. Ne berçav bûn ji ber ku tevgera siyasî Kurd li Sûriyê û partiyê me jî beşek jê derveyî qanûn û ruxsetê bû. Ji ber qanûnê partiyan li Sûriyê nebû. Zanî. Yanê jiyana siyasî li Sûriyê ev em bêjin hema 50 sal û bêtir jiyana siyasî pişaftiye, jiyana siyasî yanî ne li gor qanûnê, ne li gor ti disiplîna karê bin erd û ser erd. Yanî ê nehînî û em bêjin berçav, nîv berçav, nîv bin erd zanî. Di vir de piştî evê nav lê bûye bihara erebî, bihara erebî piştî em bê van salên dawî mesela Tûnisê û mesela Lîbya û mesela Misirê li Şamê jî tevgerek dest pê bû Rebî Dîmeşq bihara Şamê. Her vir de jî em di nav de bûn. Ew hin hin navnîşan in çêbûn, navnîşan li Şamê li hinde ciyan xelk rewşenbîr, siyasetmedar li hevdê diciviyan li Ceremana, efendim li Ruknidîn, Tara Kurda. Di vir de li serê hevdû diciviyan zanî. Talebê Kurd li Universiteya Şamê xwedî rol bûn. Her wiha em jî çê ji Efrînê û Helebê, çê ji Qamişlê û Kobaniyê em diçûn Şam û dihatin. Çi berçav çi ne berçav li gel wan kesayetiyên siyasî ên ne hevpar li gel Be'es di îqtîdarê de. Yanê Opozîsyon wek muxalefeta Sûrî yê aştiyane ê aştiyane em beşek jê bûn û her û her em miqate bûn, em tim û tim em pir miqate bûn ku em karibin li hemî parêzgehên Sûriyê antêla bi hev xin, dostaniya li gel hêz û kesayetiyên Ereb em ava bikin. Em di vêya de berdewam in. Lê li salê 2011 gava li başûrî Sûriyê li parêzgeha Der'a hin tevgerek aştiyane nerazîbûn hate berçav. û li kolana hin de çalakî çêbûn. Hingî hikûmeta Şamê bi sergermî bi sergermî nêzîkî meselê bû û pîvanên mirovahî, pîvanên hemwelatî her wiha eynî destûrê Sûrî jî hat binpêkirin. Yanî hingî silûk û kiryarên îqtîdara Sûriyê li sala 2011 li beramber van çalakiyên aştiyane ên rewa ê ku xelkê xelkê Der'a pê re bûye ew ew siyaseta dewletê siyasetek çewt bû, sergermî bi xwe bû. Ewa mesela dom kir bû topaca berfê û û derbazî bajarên dî bû. Di wê demê de hêzên ji derve hêzên ji derve ketin meselê. Derhal bi şêweyên nehênî ne berçav gotin em însanî serbixwe ne. Însanî serbixwe ne û mixabin derketin ne serbixwe, derketin ji sîstema rêxistina Îxwanî Mislimîn in. Gelek ji wan kesa em bi hev re têkildar bûn. Çi li Helebê, çi li Şamê, çi li Himsê son dixwarin ji min re ku em serbixwe ne, em ne aydê Îxwanî Mislimîn in. Lakin dûv re ji me re îspat bû ku li vê wan li gor li gor talîmatê teşkîlatê Îxwanî Mislimîn bû. Di we evê di nav vê bûye serhildan û şoreş pardon berê xelkê dan mizgefta roja înê cema nemaziyê kirin navnîşan li seranserî Sûriyê kirin navnîşan ji berxwedana xelkê Sûriyê re. Di vir de me firên lê xist, me wek partî, partiya me, me got ev mesela bive ye. Madam ev daxwazê azadî û rûmetê, ev ê bi navê şoreşa gelê Sûriyê êkê di mizgefta de bê, ji mizgefta derkevê û bi navê tekbîr, eva bû meselak taîfî. Di vir de hinde melumat jî gihan me, hinde melumat jî gihan me, dostên me çi li Urdunê, çi li Libnanê, nasên me li Stenbol û Anqerê, me bala xwe dayê derdora Sûriyê, her wiha li Urdunê jî, li Iraqê jî, li Bexdadê. Pirve wir ve derdora Sûriyê antelê xwe bi hundirê Sûriyê ve girêdan zanî. Yanî hûn dibêjin, pardon bibore, hûn dibêjin ji ber ku ew serhildanê ê aşîtî bi serî de ê gelêrî ê rewa bûye weke hereketkî îdeolojî û sebxekî taîfî weke dibêjin ew çi ye bi îdeolojiya îslamî û taîfî jî bi ser de çêbûye ji bo wilo hûn biçek xwe bi dûr xistine ne mesela ku ew hêz jî bûbû weke dibêjin serhildanekî çekdar e. Gelo ez dixwazim weke din jî bibêjim yanî anha hûn çi nav lê dikin? Gelo hûn dibêjin şoreş e, hûn dibêjin serhildan e, hûn dibêjin krîza Sûrî ye, hûn dibêjin şerê navxweyî yê Sûrî ye, ev çi ye? Yanî her hineke dibêjin mustelehat bi navekî dikin li gor dilê xwe de yanî opozisyona Sûrî dibêjin şoreş e. Weke dibêjin rejîm dibêje fitna, Yekîtiya Netewa dibêjin krîzê Sûrî. Hûn çi nav lê dikin û dîsa carek din ez dubare dikim. Demekî hûn tiştê ku hûn bi dûr xistin zû hûn ha lê bûne, beriye ku ev şoreş bibe çekdar jî ew mesela îdeolojî û taîfî ew ê ku hiştin hûn bi dûr kevin. Belê, ev bi xwe di hevdîtinên me de li Şamê li gel ji berî damezrandina Îlan Dîmeşq ragihandina Şamê em ketin pir nîqaşa me digot navlêkirin em navlêkin şoreş eva muxamereyê ev Şoreş bi xwe program jêr divê, serkirdayetîk jêr divê, tektîk jêr divê. Te got şoreş yanî wateyên wê naskirî hene. Di nerîna me de nav lê nabe şoreş, em navekî dî bigerin. Di vir de yanî piraniya derdora me li ber pêla şoreşê neqeba dikevana. Em bi xwe navlê dikin krîza Sûriyê zanî. Û destpêkê ew xwepêşandanin aştiyane rewa û dadmend bûn, mafdar bûn. Ew xwepêşandanên ku çêbûnin di destpêkê de xwepêşandanin paqij, rola telebên unîversîtiya bi kurd û ereb li gel hev, çi li Şamê, çi li Heleb, çi wekî dî, Li dûra ew çalakiyên gelêrî ê paqij û aştiyane şimitî derbazî warekî dî bû gavê rahişt çeka zanî di bin perdê dîfa ene nefs yanî xwe parastinê. Di vir de lê gavê me dît wek partî û em hatin agahdarkirin ji derdorê çi ji Urdunê, çi ji Tirkiye, çi ji Libnanê. Em hatin agahdarkirin ku çawa barê çekan derbazî hundirê Sûriyê dibe. Yanê ji çend rojên pêşî meha Azarê li salê 2011 hindek kadroyên Îxwan Mislimîn çi ji Tirkiyê çi ji Urdunê derbazî Hundirê Sûriyê bûn û di bin navê em însanê serbixwe ne û em bi navê tek bi navê dîn deyanetê û berê berê wa xelkî dan mizgefta. Di vir de me tesbît kir ev ton mixalefet pêşeroja wê wê xetimî bê ji ber ku Di destpêkê de di destpêkê de benê benê va li vê hundir Sûriyê di destê xelkê de bû. Zanî. Yanî dirkisyon dirkisyon û ajotina va pêvajoya hundir Sûriyê ji roja ewil de teşkîlatê serkirdeyê Îxwanî Muslimîn li ser xetê bûn û karîbûn Bi gelek tektîkan hineka li derdora xwe bidin hevdû. Belê birêz Şêx Alî, yanî ev dikare ew beşekî ji ê opozisyona Sûrî. Lê belê opozisyonê ê ku neçekdar in, ê ku naçin mizgeftê yê, ê ku Mesela îdeolojî naparêzin. Yanî bêr û bawerî ye bi ê qenaetê min mesela biçin mizgeftê neçin mizgeftê ew ne problemekê ew yanî têkiliya me bi bîr û baweriya meriva û insana û hereketin ew nîne. Yanî piştî ku nebe tiştekî taîfî programê xwe de û di axaftina xwe de û propaganda xwe de nebin taîfî ew çi bawer dikin ew serbest in. Lê hema em ê vî beşê Opozisyonê ê ku şemitiye. Weke hûn dibêjin em ê berdine derve wana de ew kesayetiyên ê ku partiyên ê ku di nav daxuyaniya Şamê li gel wa hebû opozisyonên ê meqûl in, ê ku çekdar naxwazin, ê ku berjewendiya welatê diparêzin, ew însanên ku paqij mane ew jî mane yanî li hundirê têkiliya we li gel vana de çawa çawa bû û anha heye tune ye. Beriya ku em derbas bin mesela enekeseyê. Ev ne me got ji roja pêşî de ev opozîsyon ajotina wê ajotina wê ketibû destê xelkê dervay Sûriyê xelkê dervay Sûriyê û mesela çekdariyê mesela çekdariyê jî bûbû mesela sereke. Di vir de me dît eva ne ji mesleha Kurd e. An pêkanîna guhertinek demokratîk di hundirê Sûriyê de di rêya eskerî re, di rêya çekdariyê re me dît bêtir wê girêk li ser girêka bê. Zanî bêtir rê wê bixetimê li pêş têkoşîna xelkê Sûriyê ji bo demokrasiyê, ji bo wekheviyê û bêtir diktatoriya Be'es û şovenîzma Be'es partisi wê geş bibe. Ji ber ku. Bi rejîma Be'es re hêç ferq nake yani. Gavê xelk bişimitê karê çekdarî li hember dezgehên dewleta Sûriyeyê bibe kuştin û xûnherkandin, vêca bêtir rê li ber guhertina demokratîk rê teng dibe û ji xwe çareserkirina pirsa netewî ya gelê me yê Kurd li Sûriyeyê rê bêtir ewrê reş û tarî li dora wê zêde dibin û em dikevin devê gur yanî wek Kurd li Sûriyeyê ji niha yek em di vê çerçewê de em dikevin xeteriyê. Ji lewre me dît em mesafetkê bidin xwe û vaton opozisyonê. Ji ber ku kevş bû, aşkere bû rola cîranê me yê bakur Tirkiye Cumhuriyeti rolek neyînî, rolek negetîv bû. Ji destpêkê de Em ê bên li ser rewla Tirkî, em ê bên li ser rewla Tirkî, em ê ber bi fireh li ser vêna de biaxivin. Ez dixwazim berê ku ez ê bigihim ser rewla Tirkiyê, mesela hebûna wan di nav enekese ye û mesela rêvketina Duhokê ye. We rewlekî pir mezin di damezrandina enekese welîstiye, rolekî sereke ye û her wiha di peymana Duhokeyê jî kesatiya we bi xwe hûn çûn cem Serokê Herêmê Kurdistan Birêz Mesûd Barzanî karekî, erkekî ji we re daye ji bo ku hûn vîna de yekrêziya Kurdî û we karekî tê de kir û hûn ketin nav de ye lê berê dûvre hûn jê vekişiyane. Em dixwazin yek bizanibin anha îro yanî guftûgoyên hene ji bo yek rêziya kurdî lê hûn partîkî sereke ne, hûn di eynî demê de jî beşekî ji MESED û hûn û partiyên pêşverû derve ev gotûbêjin ji bo yek rêziya kurdî ev çawa dibe? Belê. Bi rastî wek te aniyê ziman wek rastî, wek rastiyên berçav, yanî hemî dewlet û dezgeh jî dizanin ku partiya me her wiha hevalên pêşverû di damezrandina ENKS'ê de xwedî rol bûn. Daxwaz, armanc ew bû ku damezrandina ENKS'ê bibe navnîşanek siyasî temsîla pirsa Kurd li Sûriyê bike. Ne ji dûr, ne ji dûr, ne ji nêzîk ti biryar nebûn di kongreyê damezrandina ENKS'ê de ku em baskek leşkerî ava bikin. Eva yek. Ji bo danheva tevgera siyasî birayên me Kurdistana Iraqê, Başûr, Demokratî Kurdistan, her wiha hingî Serokê Herêmê Cenabî Kak Mesûd Barzanî têkildar bû, pîroz kir yanî nama nivîskî ji me re rê kir, pîroz kir damezrandina ENKS'ê. Çi pîroz kir? Ew hewldana danheva Kurd li Sûriyeyê li ser esasekî aştiyane, ne ser esasekî damezrandina hêzekî çekdar li hundirê Sûriyê û li beramber dewleta Sûriyê xûn biherike di navbera Kurd û dewletê de. Yanî hûn dibêjin ew avakirina pardon bibore ew avakirina ew çêkirina pêşmerge roj hûn bawer dikin yanî ew bi armancê şer li hembera rejîm bikin bi vî armancê hatiye avakirine dirûstkirin ji bo wilo. Ew leşkerê roj pêşmergê roj li vê dawiyê hat holê. Di her du kongrên pêşî Ya ENKS'ê de ti leşkerê roj û pêşmergê roj nebûn û navnîşan û rêbaza ENKS'ê, Tevgera Siyasî Kurd li Sûriyê, PYD ne tê de, partiya me û pêşverû di serkirdayetiya ENKS'ê de hingî damezrandina hêzekî leşkerî li Sûriyê, Ne li holê bû. Ne ji dûr ne ji nêzîk. Zanî. Li ser vî esasî, li ser vî esasî birêz Kak Mesûd Barzanî em destek kirin û em pîroz kirin. Vêca dûvre mesela tevlihevî li Sûriyê çêbû, DAIŞ çêbû, kuştin û talankirin xeterî çêbû. Hevalên PYD derdora alîgirên PYD ew baskê baskê xwe leşkerî di amadebaşiyê de bûn. Yekîniyên parastina gel ava kirin. Li vir de bêje ji bo nakokiyên di çerçewa Kurd û Kurd de hewldanên ku çêbûne Hewlêr yek, Hewlêr di du tîfaq çêbû. Desteya bilind, Desteya Kurd ya bilind, Hey'a el-Kurdî el-Ulya bi erebî, hat avakirin. Em tê de bûn di desteya bilind de û heya dawî em wek partiya me ew desteya bilind ene kese û Encûmenî Gel Rojavayî Kurdistan, PYD di nav de em mutefîq bûn û ew lihevkirina, ew rêkeftina me wek Partiya El Wehde, Yekîtî, bi dil û can me parast heya dawî. Yanî çendî lome, çendî nakokî çêdibûn me dixwest em dorpêç bikin, tiştên Ne wek hevî derecê di duyê û sê me dida paş, nakokiyê sereke me dida pêş. Zanî. Ji xwe mixabin hingî hinek ji nav tevgera me berê wan li Tirkî li opozisyona Sûrî ew ê ku em jê bi tirs û bi hesab zanî. Çûn kêm zêde qederê xwe teslîmî wan kirin. Ji ber nêrîna me ew bû ji roja pêşî de û tevlêbûna hatûn muaraza Sûrî evê çekdar evê bi navê koalîsyona Sûrî ê muarid tê naskirin tevlêbûn xelet e. Divê mesafetik hebe û mesela şovenîzmê û dijîtiya hebûn û nasnama Kurd li Sûriyê li ba vaton opozisyona Sûrî ya Erebî ya çekdar asta şovenîzmê li ba van bêtirî rejîma Şamê, bêtirî hikûmeta Dîmeşqê zanî. Yanî û ev dirûşmê rûxandina rejîma Dîmeşq Ne wezîfa me Kurda ye. Em di pêşî de em zelal bûn di vê helwestê de, di vê siyasetê de. Rûxandin, ev dirûşmê rûxandina rejîma Dîmeşq, em me got divê di vêya de em baş rawestin, em tê bifikirin. Derdora me evê bi navê opozisyonê, bi navê şoreşê û cîhadî muqedes xwestin Kurda bi kilavê devê hirçê kin. Zanî. Yanê di vir de em aşkere em zelal bûn di nêrînên xwe de. Me got tiştê em karibin em xwe biparêzin, em tevgera xwe yê siyasî kurdî em karibin bînin ser hev di. Tiştê hevpar, tiştê mişterek em lê bigerin. Em nebêjin ev PYD ye û ev ene kes e bi navê ticareti, bi navê Barzanî û Ocalanî û Talbanî ev van mesaila em ji nav xwe bidin hêlekê. Em taybetmendiya rewşa Kurd û Sûriyê heye û Sûriyê di krîza krîza pir kûr de ye, wî şerek, şerekî navxweyî hemî dest ketine nav de. Ha. Tenê bi her hawî em karibin wek Kurd, wek navnîşanek aqilmend karibê xwe biparêzin. Vêca di vir de li hember hêrişên DAIŞ, li beramber hêrişên DAIŞ ew camêr, ew camêrên YPG, YPJ rastî xwedî rolekî dîrokî bûn. Di vî warî de Ê me wek partiya me bê tereddud, bê dudilî ji roja ewil de me got divê em piştgir bin. Ji berxwedana YPG, YPJ re li hember hovîtiya rêxistina DAIŞ'ê. Di vir de em alîkar bûn. Em piştgir bûn û em vê de berdewam bûn. Vêca ji bo danheva tevgera siyasî, ev tevgera siyasî bibe piştgir ji rola YPG, YPJ re li hember DAIŞ û hêzên tarî li paş e. Di vir de di tevgera siyasî de pircer çêbû, navekevî çêbû. Hineka ji ENKS'ê resimêlê xwe teslîmî Îxwan Mislîmîna kirin. Resimêlê xwe, biryara xwe teslîmî ev opozisyona erebî ê ku em dibînin şoventir e, tarîtir e. Ji siyaseta dewleta Sûriyê ê dîrokî. Ev vir de car dî em jiya xwe neman, em berdewam bûn di hewldanên danhevê de, danheva Kurd de û mesela em ji bo hevdîtina, ji bo diyaloga li haya haya me û cenabî Serok Kak Mesûd Barzanî ji hev çêbû. Ez hatin dawetkirin ji bo rêkeftina Duhokê çend hevdîtinên taybet dûrî ragihandin magihandina hatin li dervayî dervayî Hewlêrê. Dawiya dawî ENKS û PYD û tevgera ew bi navê civaka Mujtema, Herket el-Mujtema. Tevdem, bi navê Tevdemê. Bi navê Tevdemê lihevkirin çêbû. Xal, xal û bendê rêkeftina Duhokê xweşik me anî ser hev bi sond û peyman bi ku em ê va tifaqa Duhokê em ê lê bibine xwedî Û Kak Mesûd bêtirî carekê di du sisiya bi me re rûnişt, em pîroz kirin, destê xwe li pişta me xist ku em li va tifaqa Duhokê bibine xwedî. Lê mixabin piştî demek ne dirêj, yanî mehek di dûr neçû, kêmî mehekê li Stenbolê, li Stenbolê hin rayadar, hin rayadarên Tirkiye Cumhuriyetê bi beşdarbûna ew ê opozisyona Sûrî, ew ê leşkerî gotin ya hûn ê tifaqa Duhokê de lê xwedî bin yan endamtiya we di îtîlafê de. Ji her du yek. Vêca mixabin hina biryara xwe da ku em ê di koalîsyona muxalefetê di îtîlafê de berdewam bin û pişta xwe dan xal û bendên rêkeftina Duhokê. Di vir de wan dît ku em kelem in, partiya me û ji xeyrî me hevalên dî, em kelem in li pêş siyaset û kiryarên îtîlafê. Di vir de em hatin bi dûr xistin partiya me û di rêxistinên dî, di partiyên dî ji ENKS'ê em hatin bi dûr xistin ji ENKS'ê. Bê hevdîtin, bê were pirsîn yanî bi lez û bez bi lez û bez divê ev partiya El Wehde Yekîtî û di partiyên dî ji ENKS'ê bên bi dûr xistin. Ku evna bên bi dûr xistin, ene kese wê ser niga bisekine, wê karibê siyaseta xwe û çalakiyên xwe di nav gel de li Sûriyê wê karibê rola xwe bilîzê. Lê eva dervayî rêkeftina Duhokê bû, dervayî îrada partiyê bira û daxwaz û dilxwazê Kak Mesûd bû wek ez bawer û ez texmîn dikim. Di vir de her çû li pêş wan xetimî. Yani li pêş ene kesê rê xetimî. Ji ber ku di rola YPG YPJ her çû berz bû. Di nav xelkê de, di dîrokê de, di Sûriyê de, di alemê de. Ew rêveberiya xweser ku hatî avakirin û ew hêzên şervanên Kurd. Karîbûn li hember hêrişên DAIŞ çi li Kobanê çi li parêzgeha Hesekê Cezîrê bi rastî tiştin berçav bû. Rola wan li Serêkaniyê em bêjin hîn berî wê rola wan Serêkaniyê gavê hin hêzên opozisyona Sûrî ji erdê Tirkiyê ji xaka Tirkiyê derbazî xaka Sûriyê bûn li hundir Serêkaniyê gelek hovîtî kirin yani di wir de cardî rola PYD YPG wana rolekî duhbêr bû berçav bû rolekî dîrokî bû bi rastî kes nikare înkar bike ne Emerîkî ne Rûsî ne Ereb ne Tirk ne Ecem zanî tenê Îxwan Muslîmîn û ev ton opozisyonê Erebî ê şoven ewana ji roja roj de gotina vana îşte vana terorîst in vana înfîsalî ne dixwazin Sûriyê parçe bikin li di nav xelkê de xelkê serê kaniyê baş di bîra wan de ne zemanî qedîm e xelkê Qestel Cindol herêma Efrînê xelkê derdora Qamişlê yani damezrandin û rola YPG YPJ bi rastî yani ne heqê Xwedê ne siyaset qebûl dike ne exlaq qebûl dike ne kurdîtî qebûl dike ku em Em werin bibin kelem di rêya YPG re û em hîn ne tenê wê em herin bixwazibin wana rûreş derînin. Em fesadiya li YPG bikin li cem ecnebiya li cem xelkê. Ev me qebûl nekir. Me got em vêya nakin serê me herê jî em vêya nakin. Çendî rexnên me hebin, çendî nerazîbûna me ji hin kiryar û siyasetê PYD û îdarê rêveberî hebin lê em naçin fesadiya li birayê xwe nakin. Rola vê îdarê, ve rêveberiyê, rola vê YPG, YPJ rolekî dîrokî ye bi her hawî divê em jê re piştgir bin. Bêje têkbirina têkbirina rêkeftina Duhokê Ji roja roj de planek bû, planek bû di serkirdeyê Îtîlafê de, ev koalîsyona Erebî ya Sûrî û hinek ji ENKS'ê mixabin ji wan bawer kirin û bûn beşek ji berdewam bûn di endamtiya xwe de. Di îtîlafê de bûn ew ENKS'ê mayî man beşek ji siyaset û mîkanîzma va koalîsyona eskerî Sûrî ê ku biryara wan di destê xelkê de ê ku di derbarey pirsa Kurd de li Sûriyê siyaset û helwestê wan bêtir nijadperest û şoven in, bê ji rejîma Be'es û Şamê tarîtir in. Zanî. Ji ber vê ya em man wek partiyekî serbixwe piştgir ji YPG, YPJ re her û li vê dawiyê her wiha li Qesedê re û ji ber ku herêmên di nêv hev de, di zikê hev de ye ne, di zikê hev de ye. Em bêjin Kurd, pêkhatiya Kurd wek beşek ji miletê Sûrî, gelê Sûrî, pêkhatiya Siryan, Kurd û Aşûr, em bêjin Turkmen, Ereb di zikê hev de ne li Cezîrê, zanîn û li deverên dî. Ha ev pêwîstî bi berfirehkirina YPG, YPJ hebû, rabû qesede Hêzên Sûriya Demokratîk hat avakirin. Hêzên Sûriya Demokratîk Ne hêzek kurdî û hew zanî. Kurd jî tê hene, ereb jî tê hene, siryan kurd û aşûr jî tê hene, tirkmen jî hene, çaçan û çerkez jî tê hene, kêm zêde. Yanî di vir de programa partiya me di tê tercûmekirin. Yanî li Sûriye kurd û ereb bi hev re bijîn. Aştiya navxweyî Aştiya navxweyî bête parastin. Pirsa pêkvejiyanê bête parastin. Em li Sûriyê ne programê tevgera siyasî Kurd e, ne ji dûr ne ji nêzîk em ji Sûriyê cuda bibin. Nexêr. Rewşa me li Sûriyê ne rewşa Iraqê û ne yê Tirkiyê û ne yê Îranê. Zanî. Taybetmendiya me heye, têkoşîna Kurd li Sûriyê em her dê berdewam bin. Rola Qesedê li hember DAIŞ berdewam bû, her wiha ev koalîsyona navdewletî jî lê hat, lê hat, bala xwe dayê li tabloya Sûriyê ji Ezaz û Heleb ve bigir heya Reqa û Dêrizor û Hims û derdora Şamê ji Kurda paqijtir nedît. Ji YPG, YPJ saxlemtir, dilsoztir nedîtin. Ew jî dijî DAIŞ in. Wek çawa ji xwe Kurd û program, proja DAIŞ û Îxwan Mislîmîn Pardon, bibore, ez ê bêm li ser mesela Emrîka, lê tenê ji bo ku em beşê xwe ber bi dewam bike. Yanî we hîn persîva min nedaye. Baş e. Hûn xuya ye, hûn di nav mesedê, hûn piştgiriya xebata YPG û YPJ ê ku têkoşînekî rast bi rûmet li hembera DAIŞ'ê kiriye. Kesek nikare vîna de înkar bike, kesek nikare vîna de erênî, rewrekî erênî nevîne, kesek nikare bi vîna de serbilind nebe. Yanî eger ew nebana îro DAIŞ me hemû dixwarin. Yanî Şingalê çi bûye em ê hemû di nav gepê DAIŞ'ê bibana. Evîna de yanî qet ez bawer dikim ne ku tenê du kurd li ser vîna de nîqaş nakin, du kurd ne mumkin e werin li ser vîna de nekokî dîtina wan divîne, dunya bi dunya vîna de rolekî erênî divîne tekoşîna li hembera DAIŞ û ji bo parastina xwe de. Erê yanî ev li alîkî, lê li alîkî din îro pirsa min ew e cih hîn ez dipirsim yanî hûn pir nîzîkê rêveberiya xweser û hûn di gelek tiştê wana de hûn hembeş in. Çima îro Rêveberiya Xweser meselan 25 partiyên wiha biçûk tînin kirine yekîtiyê baş e, gelek baş e yanî dîsa ez dibêjim rolekî pir erênî ye çiqas em bikaribin hêzên Kurda de bigihînin hev hewqas tiştekî baş e. Lê di nav ew guftûgoyên îro ku çêdibin ê ku Emerîkî em pozîsyon dikin çima hûn derve ye ez çima li ser vîna de israr dikim çima vîna de dibêjim ji ber ku ez bawer im ez bawer im Îro ew guftûgoyên ku heye opozisyonê ereb gelek jê nerehet e û ji xwe hûn we dît yanî ew belavokê ku derxistine. Tirkî gelek gelek jê nerazî ye, nerehet e. Rejîm wiha ye gelek kes in ji vê hevdîtina û yekrêziya kurda nerazî ne û naxwazin pêk bê. Ez zêdetir bibêjim bibhore. Yanî ew şewermendên Erdogan falan dema ku dipeyivin ji wan re dibêjin baş e anha enekese û PYD li hev dikin û enekese zorî didin wê PYD mecbûr bin kesatiyên Pkk ji Rojava derxînin. Nizanim 3000 gerîla wê derkevin, birêz Sebrî Ok wê derkeve, nizanim çi eva wê baş be. Ew şawermendên Erdogan tersîf dide, dibêjin, Dibe temam, ev hemû bikin jî ji bo me ne temam e, mesela li vir safî nabe. Derdê me mezin ew e ku Kurd îro negihin hev û neyên îro li Sûçî û Cinêv û Astana nebêjin em dixwazin bi serê xwe weke nûnerên partiyê ne, weke din Erdogan bi xwe telîfona Trump kiriye, gotiye em nahêlin tu carî tecrûba Başûrê Kurdistan dobara bibe. Yanî îro rûyê xwe ê rast vedikin. Heta anha digotin tirsa me pkk ye, tirsa me ew e PYD, pkk ji ber ku li wir jî bûne. Ewlekariya me netewî nizanim dikeve tehlûke ye, ev ji bo me tehlûke ye. Lê îro vekirî vekirî dibêjin Derdê me ne ev e, problem tiştekî din e. Problem ew e ku yek rêza kurdî, nûnertîkî kurdî çêbibe di paşaroja Sûrî li ku dê axaftin li ser vîna de çêbibe, nûnertiya kurda çêbibe. Di du, tecrûba Kurdistana Başûr dobara nebe. Baş e. Yanî tablo ev e. Hûn û Partiyê Pêşverû hêzin esasî ji vê tabloya kurdî ye. Eger rêza kurdî çêbibe, nûnertiya kurdî li Jinêv re û li Hevde re çêbibe û tecrûba Başûra Kurdistan careke din dobara bibe federalî, divê ku hûn jî tê de bin. Çima heta an hûn anha hûn ne tê de ne? Belê. Ew xwe xîtaba Tirkiye çi dibe bila bibe, xîtaba wan e yanî xîtaba wan e. Ji xwe ew hicet Ew hicet Tirkiye ji bo welahî çi em bêjin dagirkirina Efrînê, Serêkaniyê, bombebarankirina gundewarên Başûrî Kurdistana Başûr. Hiceta gerîlaya YPG axir eva hicet e. Mesela PKK hicet e. Em baş dizanin mesela dîrokî û berçav e, 101 dokument jî hene. Mesela Tirkiye, mesela hebûn û nasnama Kurdî ye. Zanî ne ji bo partiyekê, ne dijatiya filan partiyê ya bêvan partiyê. Derd û kulê Tirkiye têkoşîna Kurd, hebûn û nasnama Kurd ji ortê rake, bipişêfe. Di vir de mesela ki duh jî, îro jî, sibe jî wek pêwîstî, wek darûret lihevkirina Kurd, lihevkirina siyasî ji me re tim derd e, tim em ê di hewldana de bin. Divê dawiyê em bêjin çi tifaqa, em bêjin Hewlêr û Duhok û Dipêr, em bêjin niha ê li holê hewldanên birêz Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk tiştekî normal e ku em jê re piştgir bin li gor siyaseta partî, partiya me û baweriyên me. Ev di mesela danhevê de qonaxa pêşî, qonaxa pêşî ji van mesela guftûgo, danûstandinên navbera ENKS û PYD de hat xwestin, hat xwestin ku partiya me û pêşverû ne tê de bin, ne di vê qonaxa pêşî de bin. Ev qonaxa ku girêdayî avakirina nivîsandin û avakirina xetê siyasî, nêrînek siyasî ji krîza Sûriyê û rewşa Kurd dike. Di vê de hat xwestin ku em ne di we qonaxê de bin. Di vir de yanî endamtiya ew ê, endamtiya ENKS'ê di îtîlafê de, îltîzamatê ENKS'ê ji dervayî Sûriyê xuyayê ji wan re îhracê, ji wan re bargiraniyê hebûna her du partiyan di van gotûbêjan de. Lê di vir de me got em neketin kula xwe wek partîtî, yanî wek berjewendiya partîtî û nav û dengê partiya. Yanî bila gav bê avêtin, bila heyamekî nû, atmosferekî erênî nû bête avakirin, diyalog çêbibe, em hebin nebin ne mişkîlat mezin e, ne mişkîlat mezin e. Tenê ev proje, ev proja lihevkirina tevgera siyasî Kurd, ev ê ku birêz Mezlûm Ebdî xwe dayî nav û piştgiriya hinde karmendên Wezareta Derveyî Emerîkî di çerçewa koalîsyona navdewletî li dijî DAIŞ li Sûriye û Iraqê. Efendim di vî warî de yanî wek nerîn, nerîn û bawerî me dît ku em bimînin berdewam di piştgiriya xwe de ji va hewldanên lihevkirina Kurd û Kurd de li Sûriyê. Vêca ewana ê ku ew cîhetê ku îsrar kirine û xwestine Ino di vê qonaxê de bila Partiya Yekîtî Demokrata Kurd li Sûriyê û pêşverû bila di vê qonaxê de li hêlekê bin, li derveyê guftûgoya bin. Aydê wan e yan li gor mêjî wan, li gor îltîzamatê wan erê. Lê ji me re ne problem e ewqas. Xwestin hema di neqeba PYD û ENKS'ê de hema dualî e. Di vê çerçewê de me dît xelet e, em dibînin xelet e. Eva nabe, eva nabe lihevkirina Kurd, yekrêziya Kurd, dibe beşek. Dibe beşek, dibe. Yekrêziya neqeba du aliyan de. Du aliyan de. Yani na her du partî Pêşverû El Wehde Yekîtî ne ji neh sala û vir de hatî damezrandin. Ev ê gelek partî çêbûne ne 10 û ne 20 û ne 30 navê Facebooka maalesef ji neh sala û vir de di çerçewa krîza Sûriyê de. Ê me wek her du partî xwedî dîrok in, xwedî siyaset in, xwedî nêrîn in, xwedî bawerî in. Zanî. Biryara me divê li Qamişlo bê, li Kobaniyê bê, li Helebê bê, li Efrînê bê, li Şamê bê. Zanî. Li hundirê Sûriyê bê. Ji bo temsîla Kurd li Sûriyê. Zanî. Em yanê di vir de yanê rêzgirtina taybetmendiya rewşa Kurd li Sûriyê bo me meselak sereke ye. Bo me meselak sereke ye. Vêca ji bo lihevkirinê ev projeya Mezlûm Ebdî û alîgirên wî yên navdewletî çi Fransî çi Emrîkî her û her em li gel in, em piştgir in, em ti carî nabin kelem li pêş vê ya. Lê em nabin beşek ji şandeka PYD ji ber ku em partiyekî serbixwe ne. Yanî yani di guftûgoyan de, di danûstandinan de, li gel Kurdistaniya, li gel Ereba, li gel Şamê, li gel hema çi hêzî bibe û taybetî ji bo danhevê, ji bo yekrêzî û lihevkirina Kurd û Kurd li Sûriyê, ji ber ku tecriba me di vî warî de zengîn e. Em xwedî nêrînik in, xwedî mulaheze ne, têbîn in, xwedî pêşniyar in. Ne şert e li gor PYD bê. Vir de yani lewre me qebûl nekir jî em bibin beşek ji şandeka PYD zanî. Em Belê lê em ha mesalan binere 23 mey piştî çend roj dîsa ew komîta destûrê wê bicivin. Di nav vê komîteyê me got yani we diye 150 heb hebû dalî de 49 heb hilbijartine komîta biçûk merivekî Kurd birêz Kemîran Hajo tê de heye. Kurdekî tenê di nav vîna de heye. Yanî Kurdekî çi dikare li hembara 49 heb hemû weke we gotiye him rejîm him aliyê opozisyonê bi her tişt berî anha jî min carekî din gotiye tiştekî li hev nakin tenê dijminatiya Kurda ji bo ku mafên Kurda da biperçiqînin li hev dikin li ser vî nuqteyê. Yanî îro Emrîkî û koalisyonê Ewropî dixwazin ku Kurd bigihin hev. Gelo pirsa min ew e, yanî tiştekî garantî dane, tiştekî axifîne ku eger hûn bigihin hev, eger Kurda de bikaribin yekrêza Kurdî çêbibe, em ê garantî bidin yan em ê destek bidin ji bo ku nûnertiya Kurda bibe terefekî sisê di nav goftûgoyên li ser pêşeroja Sûrî. Ew garantî yan ew axaftin heye? Belê, ev xwe duh jî, îro jî, sibe jî her û her divê em bixebitin, em wek tevgera siyasî Kurd li Sûriyê, hemî rewşenbîr û berketiyên mesela Kurdî bi her hawî ku em bibin navnîşanek. Em bibin navnîşanek, karibin nûnertiya xelkê xwe bikin, doza xwe netewî Kurd li Sûriyê em karibin bikin. Ema gavê tu beşek bî ji siyaset û mekanîzma va ton muxalefeta Sûriyê evê ku biryara muxalefeta Sûriyê evê bi navê îtîlafê tê naskirin biryara wan ne destê wan de. Ez karim va îdîayê bikim. Zanî. Biryara wan ne destê wan de. Biryara wan aşkere, ew bi xwe dibêjin. Biryara wan destê hikûmeta Anqerê de. Yanî ne tenê ji bo Kurda, ji bo xelkê Sûriyê jî ev îtîlafa Sûrî, ev ton muarede di halet îflasê de. Îflas, top avêtî. Nahî siyasî, nahî gelêrî di nav milet de, di hundirê Sûriyê de û her wiha nahî exlaqî ve xaseten bi taybetî piştî dagirkirina Efrînê û kiryarên qebhetên rojane çi li Efrînê çi li Serê Kanê çi li Girê Spî. Lewre berdewamiya filan û bêvan ji Kurdan di va ton îtîlafê de he? Ew berdewamî nakeve xizmet hewldanên berhevhatin û yekrêziya Kurd li Sûriyê û avakirina navnîşanekê ku we nav lê kirî xetê Sisiyê zanî. Ji ber ku çendî yanî rejîma Be'es bi xwe eger erêkê eger erêkê di distûra Sûriyê de ji bo hebûn û nasnama Kurd bête pejirandin, lê tedexul, mudaxela Tirkiye Cumhuriyeti di rêya va îtîlafê re nahêle, rê dixetîne. Lewre divê em hêviya girê nedin. Yanî rejîm heta anha qesad hewqas yanî binere rewşa Kurda tiştê ku hûn dibêjin ji serî de hûn dibêjin em dijî ev îdeolojiya Ixwan el Mislîmîn e, me xwe têkiliya xwe ji wan veqetandiye, em li dijî rahiştina çekdar e, em yekîtiya erdê Sûrî diparêzin, em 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 û tevlî vana de hemû heta anha rejîm yek gav jî neavêtiye yanî gavekî pêş deh gav li paş de ye. Rojekî wê bêje Kurd xayîn in, rojekî wê bêje Kurd terorîst e, rojekî wê biçek dengê xwe kêm bike. Yanî bi tiştê ku em dizanin Rêveberiya Xweser hewl daye ku biçikî li gel rejîm bidin û bistînin. Heta anha yanî rejîm tu gav navêje hûn ji vî ji vê rejîmê çi hêvî dikin? Ev rejîm gelo hûn em Kurda dikarin, hêzên Kurda dikarin dîsa li gel vê rejîmê rûnin û tiştekî ji vê rejîm daxwaziya mafên Kurda de ji wî bistînin. Hûn di vî baweriyê ew hêvî ew hêvî heye? Belê. Yek, krîza Sûriyê li dar û berdewam e û ti çareserî nêzîk jê re nînin. Ev ne deh Cinêv Hatin lidarxistin ewqas kongreyên navdewletî çi Astana çi Soçî heya niha heya niha ti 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 îşaretên ku berê Sûriyê li çareseriyê nîne. Yanî peydakirina çareserîk aştiyane ji krîza Sûriyê re aniha dûzdolabê de ye. Çendî hevdîtin çêbibin li Cinêf û wekî dî heya niha betanace ji ber ku îrada îrada navdewletî heya niha heya niha ne cedî ye heya niha ne cedî ye di gav avêtinek pratîk emelî de ji bo çareserkirina krîza Sûriyê. Yanî em em dibêjin em ne kelkela me bê Em nayên xapandin ji bo endamtiya çûneke Cinêfê ji bo bi navê Lijna Distûrî. Lijna Distûrî heya niha heya niha yani ev çend sal in ew biryara 22 54 hatî hatî dan. Sê sal derbas bûn. Ew biryara Encûmenî Ewlehî Meclis el-Emn Duwelî. Vêca yanê çi Rûs û çi Emrîka heya niha heya niha ti gavê cedî ji bo çareserkirina pirsa Sûriyê ti gavê cedî nehatine avêtin û hêzên iqlîmî hêzên derdora Sûriyê em bên Tirkiye, Îran wekî diyê ewana rol bêtir dilîzin. Û muarada Sûrî evê fermî, evê fermî bi navê Îtîlafê tê naskirin, aşkere bûye zar zimanê siyaseta Erdogan e. Di vir de yanî Kurd yek bê wila 11 bên di wan lijna distûrî de bêfayde ye. Madam biryara opozisyona Sûriyê evê fermî, evê fermî, evê cî warê wan Li derve, li Stenbolê madam biryarê wan di destê Tirkiyê de, ne destê Misirê û Iraqê û Urdunê de ye, ne destê Cezayirê Sûdanê de ye, ne destê Fransa de ye yanî ne destê Emrîka de ye jî. Belê, we tiştekî bingehî we got. Ew çîrok, ew dirûşmê rûxandina rejîma Şamê ew ji orte rabûye. Ew ji orte rabûye. Ne di hesabê ti dewleta de ye. Ne di hesabê ti dewleta de ye. Derdorê Sûriyê û her wiha. Ne Ewropa û ne Rûsya û ne ne Îran, ne Tirkiye û ne wekî dî û ne Amerîka zanî. Mesela hebûna Kurd, hebûna Kurd li Sûriye, hebûna Kurd li Sûriye û teamulê dewletê pê re. Ew dereca astê şovenîzmê û binpêkirina binpêkirina hemî nerxan û mafan çawa em ê teamulê bikin. Yanî gavê hemî hemî hêzên navê xwe dikin opozîsyon û wekî dî di meseleyê biryarên Cinêfê û Astana û biryara navdewletî 2254 diyalog li ger hikûmeta Şamê yani du terefê muadele hene hikûmeta Şamê û terefê dî jî ev ê opozîsyon li gel çendikên bi navê civaka sivîl yani 150 kes in. Yani lewre tiştê berçav tiştê berçav ev hewldanên navdewletî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê ev hewldan di xelekak vala de digere û ên ku dixwazin hêzên ku dixwazin krîza Sûriyê her herê berdewam bê naskirîne yani ne miletê Sûriyê yani hêzin tarî hene hêzin tarî hene derdora Sûriyê û hundirê Sûriyê dixwazin ev krîza Sûriyê berdewam bê. Sûriyê ji hal bikeve. Sûriyê belawela bê. Ji xwe ez dixwazim vê bipirsim. Îro îro piştî bi taybetî piştî teqandina Beyrûtê weke hûn dibînin li hembera Tirkî û Fransa bi taybet alozîkî pir dijwar çêbûye. Ev alozî jî yek li ser mesela lêkolîna ji aliyê Tirka de di nav Çema Spî nîzîkê sînorê Yûnanistanê ji bo petrol û gaz. Di du mesela Lîbyayê hûn dizanin jî roxistina Qeddafî û ketina di nav erdê Lîbya Fransa vîna de pêk anîbû. Mesela Lubnanê piştî teqandina Lubnanê çûyîna Macron Lubnanê û ew de avêtina di neqeba wîna de û Erdogan. Erdogan dibêje ev kolonyalîst in, mustamir in, ev jî dibêjin hûn dixwazin Împaratoriya Osmanî pêk bîne û îstimar bikin. Yanî ez wê dixwazim bêjim gelo hûn navînin ku di neqaba dosya Sûriye, Lîbya û Yûnanistan û Lubnanê Her çar melef eger merov bîne ber çav, di neqaba van her çar tiştekî li ortê de xuya dibe, gelo evana de bi hev ne girêdayîn, ev ne nîşanê tiştekî? Belê, ji bo em kin bibirin, Tirkiye xwedî proje ye. Tirkiye aşkere, aşkere xwedî proje ye, proja berçav e. Tirkiye dixwaze va sînorên navdewletî ê fermî ê li gor qanûnî navdewletî binpê bike. Bi navê Mîsaqî Millî zanî. Xîtabê xîtabê berpirsyarên Tirkiyê ê fermî ji serokkomar de bigir û pê re here heya wezîrê bergirî, wezîr dîfa, wezîrê derve hemî aşkere dikin Ku mafê Tirkiye ji dervayî va sînorê Tirkiye ê naskirî li gor qanûnê navdewletî. Yanê çi li hundir li bakurê Sûriyê, çi li Herêma Kurdistana Iraqê, li Efrînê, li Mûsilê, li Helebê, vêca li hin derdora Yûnanê, heya Lîbya, heya Misirê, heya Libnanê. Ev projeyek e, ev projeya Tirkiyeyê. Yani vêca di va projeyê de ji bo mesela dîn deyanetê jê re meselek stratejî ye. Bi navê dînî îslamî, bi navê xîlafê. Dewleta Alî Osman Sultan, Sultan Sultan el Îslam yani. Yani Sedrî Ezem, Bab el Alî, deriyê herî bilind. Yanê 400 sal ji hukmê Osmanliya li Rojhilata Navîn û Belqan û derdor îro ro li Behra Spî çi li Beyrûtê, Libnan, çi Lîbya û Misir û Yunan. Di vir de ew proja Tirkiyê, ew proja Tirkiyê aşkere serî hildide, dixwaze teşqela bike, aşkere, dervayî qawanîna, dervayî rêzgirtina hemî nirxên navdewletî, dervayî pîvanên Kopenhagen û daxwaza Tirkiye Cumhuriyetê ku derbazî Yekitiya Ewropa be, yanî Rûs jî, Emrîkî jî, Fransa û Yekitiya Ewropa. Çima min dixwest ez bêjim diyar e na na yanî tenê Tirkî nîne gelek kesin hene ê ku li dor ew Behra Spî xuyayî diçin û tên. Bibhorê wextê me gelek bi lez derbas bûye min gelek pirsên din dixwest Ez ji we bipirsim, ez mecbûr im va bû saet û şeş deqe ye, normala wê me got bernameyê me 45 deqe falan, ez dixwazim weke din jî pirsekî ji bo min pir girîng e ez ê wê bipirsim. Anha Emrîka li Rojavayê Kurdistanê maye û Emrîka her wiha gotiye meselan ew cezeyên Sêzar, qanûnê Sêzar ê ku dana li ber rejîma Sûriye, Û gelê Sûrî anha temam birçî û tazî û di rewşekî pir belengazî dijê. Emrîka gotiye baş e em di van cezeyên ku em ê bidin rejîmê em ê nehêlin herêma Bakur û Rojhilata Feratê ji vîna de êş bikişîne yan bikevin di rewşekî zehmet û xerab e. Baş e. Yanî Emrîka çi pêk anîbû ji bo ku gelê Rojhilata Furatê û Bakura Sûrî nekeve di rewşekî giran e û tiştekî din an hîn zêdetirîn. Binare ev 20 roj teqrîben Tirkiye û çeteyên ê ku li Serê Kanî de û Jora Kurdistanê û Rojava û Menbijê îşxal kirine, Av li ser xelkê de qut kirine, li ser herêma Hesekê qut kirine. Di nav vê germa zêdeyê dijwar, di nav ev nexweşiya korona, di nav ev feqîrtiya qanûnê Sêzarê ku xelk nikarin avê bistîne, di nav hemû ev belangaziya û rewşê zehmet av qut dikin. Baş e, Emerîka li wan dara çi dike? Gelo Emerîka ê ku garantor e û dibêje temam hûn werin keç û xortên xwe bidin me bila bên kuştin ji bo xebat li hembera DAIŞ e. Nikare îro zorî bide Tirkiye ku av li ser me qut neke? Yanî hûn vîna de çawa tînin ziman? Belê, ew xwe Emerîkî aşkere dibêjine me û xeyrî me. Bêjin ji bo du nuqte, ji bo du xala em li bakur rojhilatî bakur rojhilatî Sûriyê. Yek ji bo li gel koalisyona navdewletî li dijî DAIŞ ji ber ku DAIŞ bi dawî nebûye. Ev jî heqetek e. Rastî jî DAIŞ bi dawî nebûye û Xelayê Naîmê şankên DAIŞ ên razayî niha geş dibin, çi li derdora Dêrizorê, li Sûrê û Tedmirê, her wiha heya li Kurdistana Iraqê û li Iraqê jî. Eva heq e. Û eva yek. Di du Emerîkî dibêjin ji bo neftê, ji bo neftê, ji bo petrolê û ji bo DAIŞ û tevlihevî çênebe. Lê li gel li gel Tirkî jî rêkeftin heye. Rêkeftinek Emrîka û Tirka heye. Her wiha rêkeftinek Rûsa û Tirka heye ji bo meselê sînor. Ji bo meselê sînor. Ema ji bo parastina însanê sivîl li Şerqî Ferat, li Rojhilatî Çemê Ferat, Kurd û Ereb di nêv hev de tiştekî ne zelal e. Yani yani di mesela birîna avê de, di birîna avê de Tirkiye ser me biriye av. Ne kesî dî. Eger Türk Emrîka Emrîka cedî be, he? Rusya cedî be, her du dewlet, he? Karin yani bêjin eybe, ji Erdogan re bêjin eybe ya û mesela avê li ser xelkê bibirî. Yani eva li kijan şerîetê de, li kijan tîfaqê de, kijan dînî de, kijan mezhebî de heye. Di vir de mesela Emrîka mesela mij e. Mesela mij û dûman e û texmîna min ev li Emrîka li Sûriyeyê ne daîmî ye. Ne îroyê sibê vekişê welat. Ê bikişêne. Jixwe pirsa min dawî de ew bû, min dixwest pirsa dawî vê bipirsin bipirsim, piştî hilbijartina Emrîka hûn bawer dikin ku tiştekî wê bê guhertin? Weke din bawer dikim Kurd bêhtir divînin yan bawer dikin ku Biden zêdetirîn bi aliyê Kurda de heye? Gelo têkilî li gel wîna de heye? Kurd meselen bê re danûstandin de ne, jê dipirsin siyasetê wî eger bê hilbijartin Siyasetê wî dûv re wê li Rojava wê çi bibe ji bo Kurda wê çi bibe? Ev bi xwe Emrîka dewleta yekê di dinyayê de. Emrîka kî reîs serok bê kî ne serok bê nayê bi gozlikê Kurda an Filestîniya an Ereba an Ermena An Efrîqiya bi gozlikê kesî nane rê zanî. Em ê xwe bixapînin. Em jî weke dewletên Ereba û weke Filestîniya rêz û hurmet ji ji mileta hemiya re em weke wan nekin. Her gav her kî hilbijartina serokatiya Emrîka nêzîk bibe, ragihandin û siyasetmedar hemî Wê yani qedera xwe li gor li gor hilbijartina Emrîka eyar kir. Yani em nekevin wê xeletiyê texmînan bide. Yani Emrîka Emrîkayê kî serok bê, kî ne serok bê, çi cemhûrî partî cemhûrî bê, çi partiya demokrat bê. Berjewendiyên Emrîka li gel Tirkiye, li gel dewletên mezin, li gel Îranê, li gel dewleta ewna li pêş mesela mesela wek meselê Kurda ye. Heya niha Emrîka li mesela Kurda dinere mesela hundiriyê, mesela hundiriyê. Emrîka îdarat yani. Heya niha nanerin ku pirsa kurdî pirsa miletekî bindest e, pirsek mafdar û rewa ye, wiha lê nanerin. Zanî ew teamulekî li gor qonaxê, li gor tektîkê, li gor merheleyê. Yanê di vî warî de em xwe nexapînin yanê meseleyê ku têkiliyên Tirkiye û Emrîka ji bo meseleyê Kurdî, ji bo meseleyê Kurdî guhertin têkeve. Ema ji bo dostanî li gel Kongres, li gel şexsiyetên Emrîkî, li gel karmendên Wezaretê Derve, çi li Emrîka, çi li Yekîtiya Ewropa, çi li Berlemana te, çi partiya û entelijensiyê Ewropî, Emrîkî, Eva ji mafê me û ji erkê me ye em tê de berdewam bin bixebitin. Ema em xwe eyar kin li gor întîxabat hilbijartinên Emrîkî eva xelet e. Yanî li gor wê yanî li gel Sûriya li gel Sûriya wek dewlet wek dewlet ku bi hezaran deh hezaran xort û keçên Kurd îro li Şamê li Lat li Yunivêrsîtê Şamê Yunivêrsîtê Latqiyê Yunivêrsîtê Helebê dixwînin çawa em wan biparêzin? Çawa ava Hesekê xelk li Hesekê avê vexe? Zanî e tiştê rojane pêkvejiyan li gel ereba, li gel xirîstiyana, li gel yanî zar zimanekî nû ji me re lazim e. Di vê çerçewê de yanî navnîşanê Kurda li gel hev bê, lihevkirinek hebe. Yek xîtabî, yek xîtabî bi diyalog, bi diyalog tevî derd û belê hene, tevî kelemê hebin, çi li gel hikûmeta Şamê, çi li gel muesesatê navdewletî li derve li Ewropa, herekeyê Kurdî xwedî maf e, netirs e, şefaf e, çawa em miletê xwe biparêzin ji derd û bela û ka em karibin yanê Va binpêkirina hemî mafên mirova, ev qebhetên rojane ku li Efrînê û Serêkaniyê Girê Spî çi em bidin ber çava, em bidin xuyakirin, bê dudilî, ne ji bo xatirê hin muarezeyê Sûrî em werin xwe ker bikin, em çavan damrînin li binpêkirina. Hemî nirxan û mafên mirovan û qirkirina nasnama kurdî çi li Efrînê çi wekî dî. Yanî yani di vî warî de Kurd li Sûriyê berdewam e di xebatê xwe de. Berdewam e û hêvî li cî ne yanî hêvî berdewam e, hêvî germ in û em teslîm nabin. Yanî çendî derdora me xircer hebe, dext û zor hebe, çendî hikûmeta Şamê şoven bê, qurre bê, pozbilind bê, yanî dudilî bê, nexwaze bê diyalog çêbê, ewqas jî em berdewam in doza diyalogê de. Hemî pirsgirêk bi rêya diyalogê bên çareserkirin. Rast e. Gelek gelek spas ji we re. Min dixwest em hîn bipeyivin, hûn bizanibin wextê xwe me gelek gelek derbas kiriye. Lê bi rastî sohbetekî gelkî gelkî xweş bû. Fikirin pir balkêş in, em zêde nabihîsin û em pozisyona yanî divê ku em helwesta hemû partiyên Kurda de bidin nîşandan ji xwe me gotiye çarpel medya ew e telefizyonê ku serbestiye fikir û nerîn diparêze wîna de dide pêş ji bo her kesî fikra xwe bi azad bikin. Temaşevanên hêja gelek spas ji bo guhdarîkirina we. Ez bi navê we hemûa jî gelek gelek spasiya xwe ji rêzdar Muheddîn Şêx Alî Sekretera Partiya Yekîtiya Demokratê Kurdê Sûrî Yekîtiye. Heta carekî din di nav xweşî de bimîne. Gelek spas birêz Şêx Elî. Êvar baş. Spas ji we re.